Belê temaşevanên birêz li ser dawîn pêşveçûnên ku li ser erdê têne rûdan li rojhilatê Çemê Firatê û dawîn helwêsta Emerîka bila ez vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Ebdurehman Gelo siyasetmedar gotobêj bikim niha bawayekî rasterast te bidime bi birêz Ebdurehman hevdema te te baş be em ê ji dawîn helwêsta Emerîka dest pê bikin. Tekezbûna Emerîka li ser piştevanîkirina Qesedê ji bo rûbirûbûna DAIŞ'ê bi tenê Çi cûre helwêsta Amerîka dide xuyakirin? Kerem bike. Spas ji bo we, ji bo guhdarên kanala we. Ji Amerîka dest pê bikin yan jî ji Rûsya dest pê bikin her wiha wek dibê her hal em ji krîza Sûrî dest pê dikin û em krîza Sûrî tawtê dikin. Danpêdanê dikin. Krîza Sûrî sê hêzên sereke tê de hene. Ew sê hêzên sereke ew îdara krîzê dikin. Ew îdara meselê dikin yanî ne yanî carna hêzin dikevin û xwedî rol in divê Tiştnan diguherin jî li ser erdê lê ne ew hêzê sereke ne ku karibin guhertinê pêkin. Hêzên sereke ez dixwazim berê min got û ez dixwazim bînim bîra me hemiya ji bo ku em xwe xelet nekin wextê ku em krîza Sûriya tawtê dikin yan jî danpêdanê re dikin em xwe xelet nekin sê Hêzên sereke hene, Amerîkayê, Rûsyayê, Îsraîl e. Ema Tirkiye û Îran evane hêzên ne reîsî ne, ne sereke ne. Ev hêzên sanewî ne. Yanî Amerîka û Rûsya van hêza bi kar tînin heta qonaxekê. Wextê ku şixulê ava çênabê wek dibê van hêza wê hewldanê bikin va hêza ji holê rakin. Ji bo mesele hêza wek dibê têkiliya di navbera Amerîka û Qesedê de em ê vê nuqtê hinekî şirove bikin. Berê me got Qesede Qesede du alî ye du la ye. Yanî Qesede Qendîl tê de heye û Qesede Amerîkana jî tê de heye. Yanî Qesede hîn ji hev hîn ji PKK perçe nebûye. Yanî ev neperçebûna Qesedê ji PKK gelek tişt têkil hev in. Yanî wek dibê ew tiştên têkil hev nayên fêmkirin, nayên naskirin heta bûyer nebê. Yanî heta bûyer çê nebê. Yanî me got eleqa Tirkiye bi Amerîka re li du aliyê PKK de û tenê. Yanî Amerîka tu carî destûr nade ku Tirkiye derbasî xaka Rojhelatî Feratê bibe. Amerîka destûr nade lê wê destûrê bide, lê wê destûra Tirkiye bide tişta girêdayî bi PKK ve wê mualece bike yan jî danpêdanê pê re bike. Yanî ne Tirkiye ne dest berdaye, Tirkiye ne bi keyfa xwe ye, ne dest berdaye weke ku ew yanî Amerîka dibîne qesede milkê wê hêzeke wê li pey. Tu carî Amerîka glopa kesk nade Tirkiye ku êrîşî Rojhilatê Çemê Feratê bike yan jî navçeyên Kurdiyên mayê li gorî gefxwarinên Tirkiyeyên ku dide dibêje ew ê dest bi operasyoneke leşkerî nû bike. Beriya niha Tirkiye êrîşî Efrîn kir serê Kanî û Girê Spî û niha her sê navçe di bin kontrola wê de ye. Yanî ferq û cêwazî ji wê demê ta niha çi ji ber li ser çi esasekî tu dibêjî vê carê glopa kesk nade Tirkiye? Tirkiye belê belê Tirkiye yek yek armancê re heye ne du armanc in. Armanca Tirkiye perçebûna cografya siyasiya Rojavayê Kurdistanê ne pkk. Pkk girêdaye bi dewleta kûra Tirkiye ve wekû wekû dardest tê bikaranîn ewa bazarek diye wextê ku em ji hev nederxin ew muşkila me ye ne muşkila wek divê lê lê îro tişta li ser wê erdê û ew gefên Tirkiye ku dixwaze derbasî roj rojhelatê Feratê bibe Ew naçin serî ji ber muadela siyasî ya ya muadela siyasî di Rojhilatê Firatê de li gorî pîvanên Emerîkî tê guhertin. Emerîka destûrê navê muadelê biguherin. Niha hemî tişt li hêviya wek divê cîbicîkirina hikûmeta Iraqê li hikûmeta Kazimî. Gorepana Sûrî, meydana Sûrî û meydana Iraqî nisbetê Amerîka yek meydan e. Yanî heta mesela Iraqî çareser bike û cîbicî bike wê cîbecî neke nahêlê heta cîbecî nebe Iraq aram nebe û hikûmet teşkîl nebe Amerîka destûrê nahê nadê tu kes tu hêz bilivê di rojhelatê Feratê de ji bo û nahêlê destêwerdanê qebûl nake nahêlê tiştekî nû çêbibe. Lê mesela mesela Îranê mesela Îranê her sê hêz mutefiq in yanî bi hev re bi hemahengî kar dikin. Yanî bi hev re mutefiq in ku Îran nemîne li Sûriya. Belkî berî çend roja we dît Wezîrê Derve yê Îmaratê li Şamê bû. Îdin ew hatine girêbestên Îbrahîmî, girêbestên Îbrahîmî wek dibê deriyê Şamê jê re vekin. Yanî rejîma Sûrî derbasî wan girêbesta be. Yanî qonaxek nû e, ne qonaxa Tirkiye. Tirkiye ji bazarê derketiye. Yanî ez berê min texmîn kir Tirkiye zûtir derkeve ji Efrînê û ji me deverên dagirî dagîrkirî belkî texîr bi siyaset yani ne wek cara ne wek mirov çêbê lê Tirkiye di axa Sûriyê de bakurê Sûriya de namînê. Rûsya destûrê na nadê ku Tirkiye Encamdana operasyonek Tirkî nû li ser rojhelatê Çemê Feratê tu nabîne eger kiriye were encamdan. Berûva jî em bêjin tewequatê çavdêr û şirovekarên siyasî dibêjin egerek mezin heye ku Tirkiye careke din dest bi operasyonekê bike. Eger em îhtîmalekê deynin ku Tirkiye dest bi encamdana vê operasyonê kir di wê demê de û li gor helwêsta Amerîka, wê Amerîka berevaniyê di ber Qesedê de bike yan na? Ke texmîn. Bi baweriya min bi baweriya min û bi dîtina min û bi xwendina min Amerîka wê texeliyê ji Qesedê neke û wê Tirkiye jî curet neke êrîş bike. Wê curet neke êrîş bike ji ber ew projeya Amerîkî ji Tirkiye meztir e. Wê Tirkiye nikaribe derbas be û Rûsya jî wê nehêle Tirkiye derbas be. Ne tenê Amerîka, Rûsya jî qebûl nake. Ji ber Rûsya dixwaze ji vê nakokiyê feyde bike. Rûsya dixwaze îro weke bi navê Yekîtiya Axa Sûrî û Yekîtiya Miletê Sûrî, Dewleta Sûrî, parastina dewleta Sûrî ji bo hevhatinekê navbera Qesedê û rejîmê de bike. Rûsya li ser vê xetê dişixule, dixwaze feydê ji vê nakokiyê bike. Lê lê PKK eslen ji rejîmê nehatiye veqetandin. Heta tu heta wek dibê musalihê pê re bike, li hevhatinê bi rejîmê re bike. Ya ku Amerîka dixwaze ne PKK, ya ku Amerîka dixwaze Qesedê, yanî Qesedê başqe ji PKK. Yanî her du hêl her yekî bi aliyê xwe de dikişêne, lê lê em karin bêjin bi kurtî, em karin bêjin roj teng dibin, mesahet teng dibe û ser encam yan derencam nêzîk wê bên xuyakirin, lê dîsa hilûl û dîsa çareserî wê li gorî wê li gorî projeyên Emerîkî û Rûsî bê û Îsraîlî bê ne li gorî Tirkiye û Îranê. Baş, tu dibêje li gorî tefahumatê Rûsî û Emerîkî û Îsraîlî ji ber ku ew hersî hêzên sereke ne di Sûriyê de ne. Em bêjin çareserî di destê wê de ye. Niha behsa wê yekê jî tê kirin. Li gorî dawîn pêşveçûn ku çêdibe hevkêş gelekî em bêjin tevlî hev bûye, liv û tevger zêde bûye. Çi ji aliyê Îran be, çi ji aliyê Rûsye be. Niha Rûsya hejmûna xwe li navçeyê zêde dike. Amerîka ji aliyê xwe ve jî karwanên zêde rê dike Rojavayê Kurdistanê. Behsa vegera rejîmê Boyî Rojhelatê Çemê Feratê tê kirin birêz gelo ku bêhtir egera vê yekê heye ji egera encamdana operasyona Tirkî. Helwêsta Amerîka wê çi be? Bi taybetî ku niha li hevtêgehiştinên Rûsî Amerîkî hene li ser erdê. Di egera vê yekê de çi ne? Ev pirsyar ev pirsyar gelekî giring e. Yanî eger ji wek dibê ji xwe projeya Tirkî naçe serî û destûrê destûra Tirkiye nadin derbas bî, li vê dê wek dibê du çareserî dimînin. Çareseriya rejîm vegerê devera ji destê Qesedê wergirê weke îtîfaq bûn berê îtîfaq bûne in wek dibê bilwekalê rahişt wê de ev amanet bi xwe re te ragirtibû. Yani te radestî xwe kiribû bi amanetî ka amanetê me bide me eva eva heleke û hela dijî û Amerîka taybetmendiyekê bide deverê ew ew birêve bibê Amerîka bi xwe devera rojhelatê birêve bibê ji ber. Tiştin hene tevle wek dibê tevlê hevên hûn ji hev dernaxin. Wextê ku me muadele eskerî, emnî li qaim û li bo kemalê em bişopênin, em ê elaqata di navbera Îran em ê dujatiyê ew sîraa Emerîkî Îranî em ê ji hev derxinenekê em ê ji hev başqe bikin. Emerîka şerê wê li dijî Îranê bi temamî nehatiye. Yanî heta ew şer li dijî Îranê bi temamî neyê yanî heta em em ê li hêviya çi bin em ê li hêviya guftugoyên Cinêfê bin ê melefê newewî Îranî yanî heta meselên Amerîkî Îranî çareser nebin em ê tu hulûla yan çareseriya li Rojhilatê Feratê nebînin ji yeklaye yanî hulûlê yeklaye wê tune bin. Yani wê bê izna Amerîka yek hel tune bê. Yani Amerîka wê destûrê nedê rejîm vegerê heta çareserîkê nebînê yani ji mesela xwe û Îranê re. Yani divê ew sînorê Sûrî Iraqî yê ku Hezbî Şe'bî serpereştiyê tê de dike destêwerdanê di Sûriya de dike divê ew sînor bên girtin û bi taybetî li devera Qaimê û bo Kemal. Gelek pirsyarên min hene dixwazim arasteyî te bikim. Dixwazim nerîna te li ser wê yekê jî bizanim. Tu dibêje em bêjin vegera rejîmê yan jî dubare vegera navçeyên Kurdî boyî rejîma Esed tiştekî eger kirî ye ne tiştekî dûr e yek ji hilûla ye. Yanî anîna çekên giran ji aliyê Rûsyê boyî bajarê Qamço Rojavayê Kurdistanê pêş çavê Amerîka bi razîbûna Amerîka û tê behsa wê yekê jî tê kirin ku dan û sandin da vera Qesedê û rejîma Esed de Bi serpiriştiya Rûsya û razîbûna Amerîka tê kirin. Yanî bi nerîna te eger heye ku doseya Rojavayê Kurdistanê yan jî Rojhilatê Çemê Feratê were radestkirin ji bo Rûsyê, Amerîka wê razî bibe? Ez ez ne di wê baweriyê de me ku Rûsya û Amerîka ji bo Rojhilatê Firatê bikevin dujatiyan, bikevin şerekiyan rûbirûbûnê de ez ne di wê baweriyê de me. Ew çekên giran hemû ev şerê ku bi drona dibe yê museyerate yê va teyara eva Amerîka destûr daye ew jî wek dibe têgihiştinek Amerîkî Tirkî ye. Wek dibe nabe tu derbasî li ser xakê bibê lê dibe tu hindek kesan tîror bike awa jê re destûr daye. Ew hêzên Rûsî ku tên deverê ew hêz wê li dijî kê bin? Yani ji bo mirov vê vê hinekî li wek vê li ser vê bisekinê. Yani ew hêza Rûsî ku cîbicî dike li Qamişlo wê li dijî kê bê? Wê li dijî Amerîka bê? Na. Wextî ku ne dijî li ne li dijî Amerîkayê dimênin du teref. Yanî wê fişar bê wê dext bê li ser Qesedê ji bo hulûlê Rûsî qebûl bike. Lê dîsa lê dîsa ew hulûlên Rûsî wê neçin serî bê emzekirina Amerîka yan jî bê qebûlkirina Amerîka. Amerîka qebûl nake yanî projeya Amerîkî Ne rojek û şevekî hatiye danîn heta karibê tenazulê jê re bike yanî ji dev ji projeya xwe berdê. Yanî Amerîka wê tenazulê ji tu hêzê re neke ku tertîbata bê Amerîkî yanî bê Amerîkî qes nikare Rojhilatê Feratê tertîb bike li gorî xwe. Yanî bi kurtî em karin bêjin rejêm nikare vegere Rejim nikare vegere deverên Rojhilata Firatê bi temamî, ji bo wilo me îtîfaqatê Îbrahîmî anîn serî, belkî mesara îtîfaqê yan jî danûstandinê bi Îsraîlê rejimê û Îsraîlê re çêbê hingî wek ereb dibêjin li kulî hal. Baş e birêz, dawîn pirsyar em ê behsa Kurdan bikin. Yanî di hevqas pêşveçûn û pêşhatên ku li ser erdê rû didin, bi taybetî di dema dawiyê de û di vê hevkêşê de Kurd cihê wî wê çi be? Çarenivîsa Kurdan wê çi be? Çarenivîsa Kurdan ne di destê Kurdan de, ji ber hêza Kurdî ya hêza Kurdî ya bawer bi doza gelê xwe yanî doza gel li ser axa xwe ya dîrokî ew hêz gayb e yanî ew hêz ne hazir e. Wextê ne hazir bê wê kêmtirîn maf wergirê lê wê ne bê maf bê. Lê yanî ne li gor ber belkî ne li gor ber lê mesela tiştek wek dibê xweşbextane Û Amerîka muhtacî xaka Kurdistanê, muhtacî gelê Kurdistanê ye ji bo pê bişixulê, lê hema ew hêza siyasî ya ku berevaniyê di ber mafê gelê Kurd de bike wekû milet li ser xaka xwe, ew hêz ne li ser erdê ye. Wextê ne li ser erdê ye, doza gelê Kurd hinekî tecîl dibe. Yanî em nabêjin namîne lê hinekî tecîl dibe li hêviya li hêviya wek dibe li hêviya danpêdana Amerîkî ye. Yanî li hêviya tiştên ku Amerîka bide, li hêviya têgihiştên Amerîka û Herêma Kurdistanê belkî bêhtir karê fişarê bike li Amerîka karibe tiştekî bide Kurdan. Belê zor zor spas ji bo siyasetmedarê Kurd birêz Ebdurehman Gelo îro tu mêvanê me bû li ser vê babetê gelekî spasiya te dikim.